Jêdema wergirtina desthilatê ji rejîma Sûriyê PKK û PYD û rêxistinên bi ser ve tê pêşkêşkirin û durustkirina bihaneyan ji bo Tirkiye, da ku deverên Kurdiyên mayîn jî radestî Tirkiye bike berdewam e. û her di navbera dem û demekî de serkirdeyên PKK û PYD lêdwanên li dijî Tirkiye didin. Her wiha xwepêşandanan li bajarên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê bi bilindkirina wêneyên Ebdullah Öcalan serkirdeyê PKK û aleyên wan û sloganên li dijî Tirkiye li dar dixe û ev yek jî wekû bihaneyekî ye ji Tirkiye re. Herî dawî jî li bajarê Hesekê û çilexeyên Rojavayê Kurdistanê derketin xwepêşandanan û têde sloganên li dijî Tirkiye bilindkirin. Di roja înê li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê bi taybet li bajarokên Şeddadê El Erêşa Ebêdan Eldeşîşa li başxorê Hesekê gopiraniya neşteciyên van deveran ji pêkhateya Erebin PYD xwepêşandan li darxistin û têde bi bilindkirina wêneyên serokê PKK Ebdullah Öcalan û aleyên PKK birêve çû û diruşm û sloganên PKK gotin û daxwaza bersiva topbaranên Tirkiyeyê yên vê dawiyê lê ser bajarê Kobanê û Til Rifetê kirin. Her wiha li bajarokê Çilexeyê bi ser devera Dêrikê ve jî PYD xwepêşandan li darxistin û heman slogan û diruşm û wêneyên Öcalan bilindkirin. Serkirdeyê PKK Cemîl Bayîk jî roja 26 Cotmeha 2021 di hevdîtinekî de lêgel rojnameya Ennihar el Erebî rastiya peywendiyên PKK û rejîma Sûriyê bi hûrgilî eşkere kir û got ku peywendiyên me û rejîma Sûriyê bingeheka wê ya dîrokî heye, em nikarin ji bîr bikin û girêdana me û Hafiz Esed serokê rejîma Sûriyeyê berê û malbata wî bihêze û germ e û ji ber wê yekê PKK tucaran li dijî Beşar el Esed û rejîma Sûriyê ranewestiyaye û me tucaran peywendiya xwe bi rejîma Sûriyê re nebiriye. Heger ew peywendiyê bi me re nebirin PKK tucarî nabire û her dem hevaltiya di navbera Ebdullah Öcalan û malbata Esed lê cem serkirdayetiya PKK buhaye û li ber çav tê danîn û ji ber vê yekê rejim nikare tiştekî nehînî li ser PKK bêje û eger bêje ew yek ne di cihê xwe de ye. Bayîk her wiha amaje bicivînên di navbera serkirdeyên PKK û PYD bi rejîmê re kir û got PKK dixwaze ku rêveberiya PYD û rejîma Sûriyê pirsgirêkên xwe çareser bikin û handana PYD li ser wê yekê daxuyanî. Her wiha amaje kir û ku kontrolkirina PYD ji Rojavayê Kurdistanê re bo piştevanî ji rejîma Sûriyê re û nehêla ku Şam û Heleb biroxin û li Helebê jî PKK beravanî di ber rejîmê de kiriye û di encamê de rejîma Sûriyê li ser piyan ma û nehat rûxandin û rejîm wê yekê baş dizane. Derbarê peywendî û girêdana PYD û PKK Bayîk gotibû ku PYD felsefeya Öcalan û îdeolojiya wî li xwe girtiye. Çavdêrên siyasî û çalakvan dibêjin di demekî de bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê di bihaneya hebûna PKK de têne armanjkirin û xelk malên xwe bi cih dihêlin û derbeder û penaber dibin, PYD xwepêşandanan li dar dixîne û têde wêneyên PKK bilind dike wata vê yekê ku rêkeftin di navbera wan û Tirkiye de ye ji bo radestkirina bajarên Kurdî ji bo Tirkiye heye. Ji ber Tirkiye bi bihaneya hebûna PKK êrişî Rojavayê Kurdistanê dike û bajarên wê kontrol dike. Ji bilî li darxistina xwepêşandanan û bilindkirina slogan û aleyan PKK û kadroyên xwe destwerdanê di danûstandanên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dikin û nahêlin tu rêkeftinek were emzakirin yan jî ew danûstandin bi ser bikevin. Her wiha gotin û tometên dûr ji rastiyê arastî serkirdeyên enekesê û kadro alîgirên wên dikin û di hewla xepandina rayan giştiya Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Rêxistina PKK û rêveberiya PYD bûne sedema valebûna Rojavayê Kurdistanê ji xelkê wê û bûne sedema kuştina bi hezaran ji yekêç û xortên Rojavayê Kurdistanê di şerên ku tu girêdana wê bi Rojavayê Kurdistanê ve tune ye. Serbarî ku qibûl nake navê Rojava li deverên Kurdî were kirin yan jî tu navekê Kurdiyê din.